Destpêkê hîn gelek bi xêr hatin ser çavên min wek Kurdistan 24 ku hemî gava mil bi milêt me ve li van sengerêt pêşmergeyê li xweşiyê û nexweşiyê û vê gavê jî helbet Xwedê em wekû pêşmerge û efser me çi ferqî nîne. Em ji wekî vî xelkî hemiyê rojiyê dixwe û nivêjê dixwe pêk ve dikine biratî û erkê me wekî erkê kesekê dî ne wekî muwezifekê. Em hemî hemî gavayê di erkî de hazir in dîfaê ji welatê xwe bikîn, hazir in xwe bidin kuştinê bo vî welatî de ev welate jî em erkê xwe yê digirin da ku ev welate bi azadî bijît û bi mirtahî bijît. Hemî gava bila piştrast bin em Hazirîn bo her arîşeyeka bo miletê me çêbit em hazirîn sîngê xwe bêxîn. Evê xalê evê xalê dibêjinê xala Girbexşoy. Em sê destkêt wecbe yê tê de her 17 18 pêşmergel gel efserekê yê vê vê rewiyê de ew dê çin 10 rojê wan dê xilas bin 10 rojê dîl gel efserekê dê 18 pêşmergê dî ên vê vên xalê de her sê wecbit xwe hosat meşîn. Cudahiyek ebet navbera me û pêşmergeyê de nîne. Em ji ker pêşmerge ne, em ji ker Çû eve efser e an eve kadir e an eve fermande xalê ye nîne hema hemî xwarina me êk e û em li gelêk dixwin û li gelêk nivêjê dixwe dikin û bi cemaet nivêjê dikin û radibin û dirînin hemî jî ferq nîne. Efserê heyî çi haziriya hinde cara xwarinê çê dikin. Heger bo ew ê diya xwe çi tinde car rîniştiye dê sehekê tê gêwlê wî dê lê didê bişt ez ê evrûke tiştekî çêkim. Hîç ferqî nîne navbeyna efserî û navbeyna pêşmergî. Xwarin me jî birinc e, avk e, mirîşk e, goştê sor e, mast e, tiştê tosan in. Fitare jî ema teqrîben nefsî şêwazî ye. Hema ev ne xwarin me. Şerbet û beqlawe û tiştê tosan pa Remezan hemî tişt zehfî ye. Xwedê cewaziyat zadê xwarinê xwarina jinka dayî ya zalama dayî. Tamê zadê ji zalamî xweştir e şê jinkê. Û vê wacib e jî kes nabêje ez filan tiştî naxwim an filan tiştî naxwim ama çî çû ber dê xwe. He ne wekî mal e ez dibêjim ez mirîşkê naxwim ez goştî naxwim mêlakê bo min an bo min filan tiştî ev e ne mal e. Ev e wacib e her kesekî dê sînîka wî çi ber sînkî bî bî bitûyîne bî dî xwe. Xwedê rojî jî elhemdulillah xweş e. Hîn katiye germ nîne. Bihar e elhemdulillah gelek xweş. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.